Erê baş e çawa jinik dêşêt zalamê xwe keyfxweş ket? Divê jin xwarinê bo zalamê xwe çêket û pêlî di bin vît û gelek pisyora jê neket û pîçekî wî pêl te bi tenê. Û pa dê jinik çawa keyfxweş bît? Çawa dê zalam şêt jinka xwe keyfxweş ket? Divê zalam bîte heval gel hevjîna xwe û evîndarê wê bît û hejê biket û zalam yê can bît, yê zengîn bît, yê dirêj bît û bizanît xwarinêt xweş çêket û werzişvan bît û şûlê karebayê bizanît û şûlê mecariya bizanît, mihendis bît, dîzaynerê nav malê bît, dîzaynerê cilka bît, hûzanvan bît, doxtorê derûnî bît û yê merd bît. Baxçevan bît, doxtorekê keyfxweş bît, yê romansî bît, yê têgehiştî bît, yê komîdî bît, yê bihêz bît, zana bît û çi cara ne sehkete kiçka û jinka. Û diyariya bo hevjîna xwe bînît û ya dumahîkê hîn zalam hişyar bin û çi cara ji bîr neken. Xwe heke tu yê heq jî bî her tu hemî gavayê xeletî.